Sisê, Di têkiliyên Kurd û Tirk de pirsgirêka desthilatdarî û dewletê. Analîzkirina têkiliyên Kurd û Tirk belkî jî mijara herî zor a sosyolojiyê ye. Ji ber ku naverok û cewherê pirsgirêka Kurd nayê zanîn an jî naxwazin fêrî bin û ji vê jî wêdetir bi gotinên begzadeyan ê ti bingehê wan ên zanistî tine nêzî meseleyê dibin, analîzkirin û jihevderxistina pirsgirêka Kurd zor û zehmet dibe. Ji ber vê sedemê parêzname bi tevayî hêza zanistên civakî bi kar tîne ji bo ku têkiliyê rast deyne û gelekî girîng dibîne ku li ser vî bingehî gavê bavêje çareseriyê. Piştî komploya qirkirinê ya pazê Sibata 1925 an têkiliyên dîrokî civakî yên 900 salan yên ku çiqasî stratejîk bûn ewqasî jî xwe dispartin bûna ji yek ummetê bi carekê tine hesibandin. Derbarê Kurdan de yeqîn dikirin ku bibêjin tine bibe wê tine bibin. Tiştên ku wê bi fermana Xwedê ya bibêje jî nebin, derbarê Kurdan de yeqîn kirin kengî bibêjin tine bibe wê tine bibin. Jêdera vê, materyalîzma herî çor a metafizîk pozîtîvîzm bû û ew jî bingehê îdeolojîk ê faşîzma Ewropayê bû. Bi vê têgihîştinê di bin serdestiya desthilatdariya wan de kengî fermana îmha û înkarê hate dayîn, yeqîn kirin ku Kurd ê di demeke kin de tine bin. Kadroyên bermahiyên heman pêkhateyê yeqîn dikirin ku rêbaz û nêzîkatiyên Cemiyeta Îtihad û Terraqiyê di tasfiyekirina Ermeniyan de bi awayekî serketî pêk anîn, ji bo Kurdan jî wê heman encamê bidin. Van kesan gel û neteweya xwe jî bi vê siyaseta înkar û derewê dan bawerkirin û bi vê jî neman li hemberî dinyayê mîna ku diyardeyek bi navê Kurd tune be tevgeriyan. Mirov heman rastiyê dikare ji bo dîroknasiyê jî bibêje. Mirov dikare bibêje kêm têkiliyên dîrokê hene bi qasî yên di dîroka şaristanî û dewletên Anatolya û Mezopotamyayê de karibin di nava xwe de yekparebûneke diyalektîkî îfade bikin. Di pêşketina dîroka mirovatiyê de xeta Mezopotamya Anatolyayê bi rola stûna navendî radibe. Li ser vê xetê bi vê yekparebûna diyalektîkê û bi rola xwe ya stûna navendî dewlet û şaristaniyên pêşî yên dîrokê ava kirin, ji civakên Sumer û Misrê heta rastiya civakên roja me ya îro bi heman rola xwe radibe û dewam dike. Lê tevî vê yekê modernîzma dewleta netewe xeteke sor a înkarê dikişîne ser vê dîrokê û dîrokê ji sifrê ji xwe dide destpêkirin ango xwe destpêka dîrokê qebûl dike û vê jî weke zanist dihesibîne. Ev qirkirina çandan e ku înkarkirina rastiyên çandên gelan neteweparêzî dihesibîne. Lewma divê mirov 100% vê hovîtiyê bide aliyekî û wisa hewl bide dîrokê hîn bibe. Parêznameya min ji bo rûyê rast ê vê çanda îmha û înkarê deşîfre bike, bi israr hewl dide xeta dîrokê pêşkêş bike. Hem çandên çînî, bajarî û şaristaniyên dewletî, hem jî çandên civakan ên li dijî van her siyan hebûna xwe diparêzin yekpare ne. Yekparetî hem di warê dijberiya wan a li beramberî hevdu de hem jî di nava wan bi xwe de heye. Em vê rastiyê tevahiya dîrokê herî zêde di navbera çandên Anatolya û Mezopotamyayê de dibînin. Diyardeyên desthilatdarî û dewletê yên ji bo tebeqeyên jor ên şaristaniyê ne, li van her du cografyayan timî di zik hev de yekparebûnek pêk anîne. Yekparetî di her qadê de heye, nexasim di qadên ekonomîk, siyasî û çandî de xwe timî diyar dike. Ji Sumer, Aqad, Babîl, Asûr, Hîtît, Mîtanî, Urartu, Med, Pers, Helen, Roma, Bîzans, Osmanî heta bi Komara Tirkiyê çandeke civakî ya yekpare weke çemekî mezin ê sereke heye. Hem ji aliyê serweran ve hem jî ji aliyê kesên serî li wan tewandî ve yekparetî esas e. Tevî yekparetiyê xisûseke din a divê bê fêhmkirin cihêrengiya xwecihî ye. Ji bo yekparetî hebe divê cihêrengî hebe. Yekparetiya xwe nespêre cihêrengiyê jiyana bi darê zorê ye yan jî bi awayê roja me ya îro tê gotin jiyaneke tektîp a faşîst e. Divê mirov di nava vê yekparebûnê de tevahiya dîrokê li têkiliyên Kurd û Tirk binêre. Lewma min hewl da di beşên pêwendîdar de pêvajoya ji şerê Melazgirê yê 1071ê heta bi şerê Rizgariya Neteweyî yê 1919 1922 li Anatolya û Mezopotamyayê tarîf bikim. Ji ber vê niha bi tenê balê dikişînim ser û qîma xwe bi vê tînim. Ez bi israr vê xisûsê destnîşan dikim. Ji ber ku dibêjin sîstemeke dewletê û serweriyeke Kurd a diyar di dîrokê de çênebûye. Li dijî vê zêhniyetê min hewl da têgîna yekparetî û cihêrengîniyê tarîf bikim. Ji Sumeran heta bi roja me ya îro li cem tevahiya şaristaniyên li Anatolya û Mezopotamyayê pêk hatine û li cem desthilatdarî û dewletên van şaristaniyan rên li ber wan vekirine, hukimranî hevpar e. Yekparetiyê îfade dikin. Eger em li serwertiyê û dewletê weke dewleta netewe bifikirin, em ê şaşiyê mezin bikin. Dewleta netewe formekî desthilatdariyê ye, nikare ji sedsala dawî ya kapîtalîzmê bibihure. Di forma desthilatdariyê ya hezarsalan de dewleta netewe cihê xwe nîne. Formê serweriyê yê ku gelekî belav heye, dewleta bajêr û împaratoriya gerdûnî ye. Li cem van jî çand bi awayekî hevpar têne temsîlkirin. Li Anatolyayê dewleta pêşî dewleta Hîtît e û nabe ku mirov bêyî Mezopotamyayê li vê dewletê bifikire. Ji xwe dîrokê îspat kiriye ku prens, prenses û qralên Hîtîtan bi koka xwe Hûrrî ne ango proto-kurd in. Wekî din Mîtaniyên xizm û cîranên wan in weke dewleta pêşî ya navenda wê bakurê Mezopotamyayê bi Hîtîtan re di nav hev de ne. Sînorê yekê ji ku dest pê dike li ku diqede pir diyar nîne. Li cem Asûr û Ûrartuyan jî mirov dikare behsa heman rastiyê bike. Med û Pers ji xwe gelekî berfireh û belav bûne. Em baş dizanin ku li cem Helen, Roma, Bîzans û Osmaniyan jî heman rastî pêk hatine. Ne bi tenê li cem çandên desthilatdarî û dewletê, li cem tevahiya qadên çandên civakî hevpartiyên bi heman rengî pêk tên. Îslamiyet, Xirîstiyantî û Mûsewîtî dînên ji heman kokê ne. Mînakên herî berbiçav ên hevpartiya çandî pêk tînin. Modernîteya kapîtalîst a Rojava bi zanîn forma dewleta netewe li ser çandên Rojhilata Navîn ferz kir. Li şûna diyardeya desthilatdarî û dewletê ya ji berê ve timî bi tek forma împaratoriya gerdûnî dihat temsîlkirin, li ser bingehê dewletên netewe yên qels ên ji dehan parçeyan pêkhatî û dijberî hev parçebûna çanda Rojhilata Navîn û nîvmîtîngehkirina wê pêk hatiye. Bi vî awayî herêm ketiye bin hegemonya sîstema kapîtalîst. Komara Tirkiyê ya weke hêzeke jêr hegemonîk hat avakirin jî yek ji parçeyên herî girîng ê Mîsaqî Millî ya karîbû bingehê xwe yanî Mûsil û Kerkûk hat veqetandin ango Kurdistana Iraqê jê hat veqetandin û ew mîna werdeka bi yek lingî mehkûmî jiyaneke qop û kulekî kirin. Yekparetiya ji rêûresmê ya Anatolya û Mezopotamyayê bi zanîn hem jî li ser bingehê dijberî û hevdûînkarkirinê parçe kirin. Yekparetî kirin qurbanê jiyana tektîpa faşîst û bi vî awayî bi tevahiya çandên cuda xistin ber çerxa îmha û înkarê û ji tinebûnê re terikandin. Tebeqeya jor a Kurd ango beşên bi meseleyên desthilatdarî û dewletê re mijûl dibûn, ji dema Siltan Alparslan heta bi Mistefa Kemal bi çanda desthilatdarî û dewleta hevpar tevgeriyane û ev helwesta xwe bi gel jî dane qebûlkirin. Her çiqasî ji bo cudahiya xwe ya çandî, statû û garantiyek pêk neanîbin û ev yek bi şêweyê pêkhatina wan a çînî re têkildar be jî, gel bi xwe hem ji aliyê stratejîk û hem jî ji aliyê dîrokî civakî ve çanda dewleteke hevpar li gorî berjewendiyên xwe di cih de dîtiye. Ji ber ku di cih de dîtiye mirov nikare gunehbar jî bike. Yên divê mirovan gunehbar bike ew kes in, bi hevrebûna gelan a dîrokî bi statûya hiqûqî û rêveberiya demokratîk ve girê nedane, li şûna vê xwe li îmha û înkarê rakişandine. Her çiqasî pkk paşê şaşiya xwe fêm kiribe û bi xwe rexnekirinê jê bihurî be jî, di dema derketina xwe ya holê de li dijî vê çanda îmha û înkarê bi têgihîştina sosyalîzma pêkhatî bi dewleta netewe gav avêt û ev xisûsek e ku mirov fêm dike. Bi têgihîştina sosyalîzmê be jî li dijî dewleta netewe ya cihêkar û cudakar bi dewletdariyeke din a netewe bersivdan tê wê maneyê ku mirov dikeve dahfika kapîtalîzmê. Gelên cîhanê bi vî awayî ketine dahfika polîtîkaya parçe bike birêve bibe. Sosyalîst di nava ti şert û mercî de nikarin dewleta netewe biparêzin. Çi li ser navê gel û neteweyên serdest, çi jî li ser navê gel û neteweyên bindest, prensîba sereke ya dijberbûna kapîtalîzmê ew e, mirov formê dewleta netewe qebûl nake. Çawa ku bi giştî dibe, tevahiya dîrokê li ser bingehê çandên hevpar di têkiliyên Kurd û Tirkan de yekparetiyek pêk hatiye û di her şert û mercî de parastina vê yekê duyemîn prensîba sereke ya sosyalîstbûnê ye. Ji xwe herî dawî li ser riya diçe avakirina komarê, ji bilî îlankirina Mîsaqî Millî, tamîma Amasyayê û komkirina Meclîsa Mezin a Miletê Tirkiyê li dora tevgereke stratejîka hevpar, her helwest weke helwestên her du gelan têk bin hatine destnîşankirin û di serî de Mistefa Kemal ev yek ji aliyê tevahiya sîmayên girîng ên pêvajoyê ve hatiye gotin û belgekirin. Statuyeke hevpar hem jî li ser navê hemdemtiyê bi hev re û bi riza dilê xwe qebûl kirin. Nêzîkatiyên darbekar û komploger ên paşê rastiya statuya hevpar a Kurd û Tirkan bi riza dilê xwe weke hêmanên bingehîn ên komarê pêk anîn nikare ji holê rakin. Tevahiya dîroka komarê xwediyên heman zîhniyeta komploger û înkarker rêbazên asîmîlasyonîst û qirkirina çandî ferz kirin, lê ev jî nikare statuya di destûra pêşî de 1921 ê hatiye diyarkirin û nirxê wê yê diyarker ê dîrokê heye betal bike. Ev rastî li herêmên din ên Kurdistanê jî di warê jiyana civakî ya Kurd de bi heman rengî ye. Kurd ji aliyê ti dewletê ve nehatine fetihkirin. Ji bo wan ti statuya fetih, dagirkerî û îlhaqê nîne. Ango ji aliyê siyasî û hiqûqî ve statuya wan di nava wan dewletan de ku bi wan re dimînin li ser bingehê hevpartiya bi riza wan e. Hem ji aliyê zîhniyeta wan a dîrokî ve hem jî ji aliyê çanda wan a civakî ve rêwresmeke bi vî awayî her çiqasî dewleta netewe ya modernîteyê sûravka vê yekê di serê wan de derxistibe jî kirine bingehê jiyana xwe. Ev rêwresm hê jî hebûna xwe dewam dike. Dewletên netewe yên pêwendîdar divê pir baş li vê rastiyê serwext bibin, siyaseta îmha û înkarê ya ferz dikin biterikînin, bi dîrok û civakê re li hev bên û qîmetê bi heqîqetê bidin. Naxwe çawa ku ji mêj ve hatiye fêmkirin, wê ne bi tenê bi qopîtî û kulekî bimeşin, mîna bi serê her dewleta netewe ya faşîst de hatiye, wê felaketên wan jî ji ber pêkanîn û siyasetên wan ên îmha û înkarê bin. Kengî pkk li van rastiyên civakî û dîrokî serwext bû û fêhm kir ku dewleta netewe dafikeke kapîtalîzmê ye, KCK weke sîstema rêveberiya demokratîk a gel îlan kiriye. KCK li beramber dewletdariya netewe, dewletdariya netewe ya Kurd nîne. Weke prensîp vê yekê red dike. Çi di bin banê dewleteke netewe de be, eger girêdana xwe ya bi demokrasiye re qebûl bike, çi jî bi serê xwe be, otorîteya siyasî ya gelê Kurd qebûl bike, rêveberiya xweser a demokratîk e. Ji vê modelê KCK para Kurdan dikeve. Bi Kurdî em jê re Koma Civakên Kurdistanê dibêjin. Bi Tirkî divê ev weke demokratîkbûna civakê were fêhmkirin. Li gorî vê sîstemê tevahiya gelan bêyî ku bikevin nava şovenîzma neteweyî, nava şerên li ser sînoran, nava burokrasiyê, nava miliyetgiriyê û dewletdariya netewe, bi awayekî hevpar û bi riza dilê xwe otorîteyên xwe yên siyasî ava dikin. Bi şertê ku rêveberiyên wan ên xweseriya demokratîk bêne naskirin, dikarin jiyana di bin banê dewletên netewe de qebûl bikin. Ev şêwazê jiyanê nayê wê maneyê ku dewlet li ser bingehê federal an jî konfederal bêne birêkûpêkirin. Li ser vî bingehî bi dewletan re di çarçoveya destûrî de lihevhatin çênabin. Kengî rêveberiyên xweseriya demokratîk ên civakê bêne naskirin, ber bi lihevhatina li ser destûra demokratîk gav tê avêtin. Di navbera her duyan de cudahiyên bi kok hene. KCK di nava dewletên netewe yên Tirkiye, Îran, Iraq û Sûrî de wekî din li hemberî Dewleta Federe ya Kurd a Iraqê weke pêkhateyeke xweser a demokratîk projeya herî îdeal a jiyana wekhevî û azadiyê ye. Çawa ku rastiyên dîrokî û civakî jî îspat kirine, KCK jî bawer dike ku pirsgirêkên bi van dewletan hemûyan re bi tenê li ser bingehê xweseriya demokratîk di nava aştiyê de û bi rêbazên siyasî yên demokratîk çareser dibin. Bi vê bîr û bawerî, biryardarî û van amadekariyan radibe. Eger dewletên netewe van rastiyan û çareseriyên destûrî yên demokratîk qebûl nekin, KCK xwedî wê hêz û biryardariyê ye ku xwe weke otorîteyeke siyasî ya xweseriya demokratîk pêk bîne û biparêze.